Ta ku em dawîn ziyanên Tirkiye jî rewşa bajar û bajarekên Tirkiyeyê ku erdhejê û girtine berê xwe bidime cem çalakvanê Kurd Şêrzan Elo ku niha bi awayekî rasterast bi min re ye. Şêrzan dembaş eger tu behsa ji berbanga îro çawa erdhej bi xelkê Tirkiye Bakurê bêjin Bakurê Kurdistanê çawa hest pêkirin xelk di dema niha de rewşa we çi ye? Dem baş e, silav ji we re temaşevanan re. Yani Spas, kerem kir. Bi rastî ew erdhejandina destpêka xwe di wîlayeta Kermen Meraşê de bûye. Îqtîdaratê wê û ew ê wê hezandina wê giha bajarê dûr wê weke Eyntab û Edenayê, Melatyayê, Urfayê tevî giye Sûriyeyê jî bin zanin yanî. Bi rastî yanî hejandina ku erdhejayê gelekî gelekî giran bû bi rastî aniha xelkê va bajarê ku zirarê madî dîne heta bi niha gî gî li cehdan in li deran in. Gî kon vegirtine di di hedîqa de dera de rûniştîne nikan herin malê xwe çi ku yanî hezretî îrtîdadî gelekî mezin in. Rastî yanî ew heza yek yek piştî saet piştî nîvro yek yekê din wekî a saet çar yekê din qeweta wê 7.6 bû ew jî yekê din giran hat îca milet nema baweriya xwe dike di mal de rûnê. Yanî rewşa miletê gelekî xirab e em bên yanî mesela wek wekî Malatya yanî bajarekî wekî yanî gor agahiyê li cem min û gor pêwendiyê ku min bi Malatya re kirî bajarê Tirkiyê re kirinî yanî Malatya gelek zirarên madî pir in yanî ew apartmanê tewrî hindik ê hane ye ku kanibin tê de rûn rûn ji kanibin tê de nabe. Bi rastî yanî rewş gelekî xerab e. Aniha ez bi xwe bi xwe nêv yanî ewa dame yanî wa ku deng dibîstin yanî milet hemî bi milyonan derketin dervayê yanî. Baş e kak Şerzan niha jî eger em bêjin jimara bajarên Tirkiyeyê ku erdhejê û girtine çend bajar bûn? Bajarê herî ziyan pê gihiştiye kîja bajar bû? Jimara qurbaniyan hawarçûn xelk jimara xelkê ku di bin avahiya de mane li gorî em bêjin ragihandina Tirkiye rewşa birîndar û yê ku di bin hîna di bin avahiyên ku rûxweha ne mane çend in? Bi rastî yanî em dest pê ke yanî ser jiyanên madî û gor gor yanî tiştê fermî hatin kirin yanî wekî we we di rapora xwe de got yanî serokê Tirkiye got 900 û tiştek yanî 900 û kes zêdetirî 900 kesê miriye bi rastî yanî ew tiştê fermî ku bûnî ê dawiyê ew zêdetirî sê hezaran hetanî bi aniha zêdetirî sê hezarî kes miriye. Ziyanê yanî ê kesê di bin bîna ewa de apartmanan de hetanî bi niha yanî nexuyaye tiştêkî fermî tune ye ku em bên çi ku heta niha we bînana binê wan tiştê ew kes pir kes hene têdane hîç heta niha nikarin we kesana derxînin. Yani heta bi niha yani saetekê berê apartmanek li hundirê Urfayê carek carek dê ket xar yani pir yani zirar û ewên madî em nikarin ne ez û ne kes Baş e kak Şêrzan weke penaberên Sûrî, penaberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên Tirkiye wekû jimare li cem te heye ziyan bûa gihiştine kesî canê xwe ji dest daye birîndar bûa. Yani birîndar gelek in ez wek dizanim li Kobanê zarokek biçûk li Meletya zarokek biçûk miribû emrê wê sê sal in ji gundê Tolikê navê bavê wê Osman Osî ye ji Kobanê ye. Yekî din ji Kobanê ye yekî qesab dişixule li navê wê Henîfe ew jî jinê wî birîndar hene dibinî heta bi niha dibinî ewa dana yanî. Rastî tiştê agahiyê li cem min ser miletê me ew vaye yanî. Spas ji bo yê çalakvan Şêrzan Elok tu min re bûyî. Gelek spas.